Eyyo bi xêr bin. Amigo. Hinek baş e nasîbê dikim kemî baş bin ev dîsa zivrîne ve ewil vîdeo piştî ji Kurdistanê hatîme ve ev dê bît ev vîdeoye û ev vîdeoya bi xwe vîdeo sade ye kanala min ê vê gavê de ne wê kevin yê vê gavê bi tenê ev vîdeo dê bîte vîdeoya sade wê ca sad vîdeo yani tiştekî xweş e hestekî xweş e ev dê bîte vîdeoya sade ku min sad vîdeo vî kanalê de tîne nexwarê wê ca Şeqatiran de ev ê heta nûke kanalê subscribe nekirî û heş vîdeo dim ket nûke kanalê subscribe kir çimku ev sala da di vîdeo cewastir hebin cewastir de hebin sistem xirêbe dibît ca gelek tiştê nîdê çêbin vî kanalê de ez hez kem eger tu hez kî ez hez kem kanalê subscribe ke. Vêca vê vîdeoyê de niza ku ez fasa hest pê dikem ku ez wekî serokê Ukrayna vî nizanim ştê hestekê wesa dibêjî Emê Koroniya Tirkiyê dibêjî dişine şerî. Vêca vê vîdeoyê de vêca vîdeo ev care dê ew bîtin ewa min Instagramê de îne xwerê ku min got bû navê xwarinê dê lê girin ez ê çim wa xwarina kirim ku ku dê wê roja xirê wê xwim ka dê şêm min girtî 24 saete de wê xwarinê xwim ne ku bes bo vîdeo bes yanî tu dê şê xwe vî rengê navê xwarinê 24 saete pê bijî. Vîdeoya vîdeoya dî ew ba xwarinê sor tenê xwarinê sor bûn ku eşyam Piştî challenge yanî eşyam 24 saete pê biqetînim pes xwarine sorgira mî de pisyar dikem vîdeo bidî çi nav bît. Vêca eke heta nike te Instagramê follow nekirî heve follow ke çimku vîdeo bid jî her hîn dê navê xwarinê lê girin û ew ê xwarina vê neqlê pitir xira denkînê xwarina pîvazî. Bi rastî xwarina pîvazî dê bi zehmet bît. Bes em diçine mezintirîn dikan teqrîben yê xwarinê markete xwarinê ew jî ya li Swîd divê te biçime Swîd bo vê vîdeoyê rêka nîv saete dê çime Swîd û dê çim xwarinê pîvazî gerim çi şerbet bî çi av bî ava pîvazî he çi şerbet bî çi kêk bî çi xwarin bî çi fêqî bî yanî çi tişta nahêlim ku yê pîvazî bî te neyînim vêca Wekî min gotî we gela harîkariya min jî kir her di Instagramî de bû min firê kiribûn ka dê çi înim çi nayînim mote û maste firawla û tiştê tu saye got bûn yanî hizrek da bû min bes heta neçime dikanê ez nizanim wêje ji bîr neke kanalim subscribe ke û follow min Instagramê de bike Snapchatê min jî add ke û tu biçîne dest vîdeoyê bike were were Henike çi bikim xwedê ya ji ber berze tu biçîn Cewhekin bîn def me jî bû bihar teqrîben sekî bêjin dest pê dike Çi befirina me du roj me bû Newroz sibay dogîr herken. Eger eger ez şiyom dike me vlog xwesekê Newrozê va çare dî hefle we neçûm. Îca evrûke ku dibêjin sibay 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 de agirî herken. Ewil care ez dê çime tiştek wisa çim sekemê tê de heke bêjin beşdar bîn. De cara yekê Newrozê li verê ku çone. Îca belkê bike me vlog. Tu çin dest pê bikin û tu çine ku dibêjin borî doyne verê û devdî kên dê çîn xwarinê pîvazê kirin. Ku dibêjin rêka me ya dîre dê bi xwe biçe bavîn bû ser seredanon bû Kurdistanê û bû çê min kêm xwe diyar dikir û û gel hevalat xwe min nedîtin tu nizanin mesela nîşanî bû çenda bi zehmet e şû bû hêva nizanim çi wextê kêm ji ber pitir wext bû tiştê min girtî wesa dana bû ez nehatibûm wekî seferekê bikem ez hatibûm min girtî nîşanî xwe bikin ji mamlo şûla ma nizanim girtina xwe ew va tişta geleka sergêjiye ji ber hindê min kêm hevalat xwe dîtin rastî û min gelek ji heve dîtin me li sîkê ku didît vîdya senterê mola îca keyfa min gelek hat ku min dîtin û ey min nedîtî jî êkcar zaxo yani ji dil daxwaza lêborînê dikem zaxo ku bara pitriya min girtî wat gudî were zaxo were zaxo bes xwedê mecal neketê bes înşallah dê bedel veke cara bit ez me Kurdistanê yani dê rojeka xwe sê rojeke xwe bes bi zaxo danî ku dê şima zaxo û ev jî we'd bîtin ku ez bême zaxo ca spas bo hemiya me ku dîtîn û gelek axivtîn û me ku nedîtîn jî rîsalê tu memnûn bo hemiya çi snapî çi insta bîtin spas bo rîsalê te hemiya û inşallah dê zîtirîn hezarim me vegir Kurdistanê. Ca dê dibînî. Eh, ta bêne ser mewzuê vîdyoyê ve. Nûke ez nûke çime wê dikanê û ez hizret xwe dikem xwarinê pîvazê yanî bilî mote û migirtî mastî û şerbet û çi tiştî dinane serê min de. Goştê heye mirîşkê şiklî yê pîvazê ew jî dide serê min de. Hinde newediyê behriye ez gel heşê nakem jî bes heke dibêjin mecbûrî zekeyne. Ca ez nizanim. Vîdeo bid da vê tînkarî me bikin rastî li Instagram Instagram follow bikin û navê xwarina bêjin em ka kîş xwarinê bînim kîş kine ta piçek vîdeo ev dî bîtin girtî ta şêm 24 saet de nike ez xwe bêjim de bêjin de feşelê îdî û vê carê yoş min ve de kêm xwarinê pîvazî hebim bes her yani nûke ez şêm xwarinê çêkem girtî rengî bikem edî av çi kamîre gelet lerzê vê destim vêrê vê bît nûke ez şêm mehkerum ya çêkem rengê pîvazî bikem mesela rengê teniyê dikê ku tu çê bike ser hemî ya pîvazî bît bes mişkîla min ew ez nizanim zada çêkem nûke ez şêm mehkerum ya çêkem pîvazî kem bes gelet tiştî dî tenê hinde got got nizam birincev çê pîvazî bît ez û ev şûle hinde got gotî çend roz tiştekî ecêb gotin di Instagramê de ne dolma dolma tu xwedê te dolma pîvazî dîtiye Dilê sekenê ka çi heye pîvazî ji bînekê kanal subscribe kin û vîdeo bit rengekê dane ber min dê sekenê di gele vîdeo di vî rengê çekin bija heta bigihîne binecî dê gidibî A few moments later. û di mohêkê em gihiştîn. Zanî te erebanek wisa bem bes ez zanim di hin tiştê kêmînim cema pêkê erebanê naketî. Veke xalo veke. Heta bigehîne dikanê û çûçîn dest pê bike. Ma vê erebaneka biçîk bû. Ez ji wê biçiktir jî bes nîne. Tu biçîn ew bilî ku vexwarina dest pê bike. Çimkû ew diyet vexwarina li destpêkê. Pîvazî. Hizra we de bî. Pîvazî û hin jî harî me bikin. Û vexwarinê pîvazî. Ev e sor e. Ew ez vedikim. Şiklê vê pîvazî ye. Hîn dibêjin nav ev jî pîvazî bîtin. Ew tê de. Kê vexwarîne ev e? Ew sekenê ew tiştekî pîvazî ne nav baş e. Ev çi ne? Sor e. Firawliya sor e. Ka pîvazî? Ev pîvazî ye. Mesela mûrî ve. Pîvazî pîvazî pîvazî. Kura meşrûb e were jêrê. Min tiştekî dijî pîvazî dît. Ev jî pîvazî ye. Û ne ev e pîvazî ye mesele çi ye? Alî kuro rîna xorî. Okey. Yok ya feqîrî heq e. Çeve çi tişt e? Dê re dem jî vexwin çi lê bî bila lê bî. Kata çîn rexê vexwarî ama vebûn. Du tiştê pîvazî me dîtin. Lê gelek dîva tişta hêwî çi. Çîne vêre. Zor e ser kema rengî hene. Rengê tiştekê pîvazî dîtin. Anî kesek ev gişte. Ev gişte dirist e pîvazî. Xêre te. Nekeviye verî nexwerê. Tu jî were. Min ne pîvazî ye. Belê. Hema ev ê baş e. Çin lê bikerîn pîvazî pîvazî. Ne barneke pîvaz. Oo ev şirînî ne. Şirîniyê pîvazî vêt hebe. Nebêjî diçime dikana şirînî ya xas. Ev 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 Were xwe. Pîvazî. Yani emelekî hey xwedê. Pîvazî pîvazî Tirkî veyê pîvazî. Ne, ema dê çi lêgerîn? Eke min tiştekî dî. Wê zirê bike xweş. Serê ez hatime vîrê min tiştekî pîvazî nedî. Heta vê gavê. Yani wez man zor naxweş e. Emro naxweş ne xweştirîn roj e. Ne nabe rojtirîn xweş e bijî te ji bîr kirî ji mêje min negotiye. Sal hesil heta vêrê nebû rexekê min çine rexê dî. Hadi çi piserê me. Ev xwe heve pîvazê bes beroza. Nuke heve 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 ya pîvazî heve digel şîrî vexwî di pîvazî bî. Heve hîlek. Û vê re gelek gotî seke eve pîvazî ye. Ne hewce. Şîrî firarê pîvazî. Heve ji her ewe. Seke vî mastiyê pîvazî ye. Sibay nebêjin we hîlê kirî. We hîlê kirî, we hîlo kirî. Ho. Pîvoz ye. Ne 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 tişt pê çêbûn. Tiştê dî pîvozî sekînî. Vêre tiştê pîvozî ye dibînim. Sekê ve jî pîvozî ye. Bes yani ne tiştê dixwarinî ne boro. Bitir vexwarine yani mazî wekî vexwarinê tê hesêbê. Ev ji dervey le'bê bes ez hecvot yani dixwim. Ji dervey le'bê xwe. Pîvazê nûke dûro fêqiye. Fêqiye pîvazê. Pîvaza pîvazê bî dixwim ez rike. Fêqiye pîvazê, fêqiye pîvazê. Hindek hey fêqiye pîvazê bes ez bim. Dikanê defme belki ev mol Nerwîk em bir Swîd. Nûke. Hinara pîvaziye xêr e. Dibî te hîle? Nîvekê sor e. Ah Allah. Pîvazî, pîvazî. Neher o gezer ne pirtaqal ya mîra pîvazî çi. Xwedê elhasil ez êm esma me xwe me ve tenê dîtin. Ez çi kem ez çime dikane, ez çime dikane wî diye. Ya şirînî wêre tiştê pîvazî de hebin. Çeve jî tiştê pîvazî ne. Ka. Mîra tê ez ê tenê ve ez ê gel xwe tabî. Ev e pîvaziya xwe. Ev pîvaziya xwe. Çend nexweşî. Bez ew ez pîvazî xwe mesiya dîna xwe. Pîvazî pîvazî. Ne lazim te biçime dikane şirênî wêre pitir pîvazî heye. Çi dibêjin vîdeoyê neqledî min ji bîr kir ji ket pîvazî bikem vê neqledê tîşertekî pîvazî kemî bû vîdeo. Çi zade çê dikem di cilkê pî rengî kemî. Min xwe çi zire ji evî dikanim tune evê pîvazî bû wê cane jî. Se kemê ki hecmê xwînim û kemê. Ema hecmê xwe dizanît ek farre. Yê cane me hecê kir rengê biçekê kirê te belçilîne. Bu vîdeoyê. Love it. Tu biçin dest bikin. û xilas tiştê pîvazî pir nabîne biçin dikane şirînî û hema xilas tiştê dî pîvazî nîne. Rastî ez min dê vîdeoyê elay sos pirangî pîvazî dê feşelê kujî sekine vê dikane. Vebe yasin kurudê vebe. Ve Ama awil pîvazî mehelek dîtin. Ilkê pîvazî kat tenê were eve. Tiştekî pîvazî. Rastî tiştê pîvazî viret mişene ha. Sekê anne. Şin sekê ne. Ji dil rastî ka tiştê pîvazî nîne. Bira le'babêt le'babêt bo min tiştê pîvazî nebêjin. Rengekî dî bêjin ku zanên xwe heke reş bû tu tiştê reş hebî tu ji pîvazî. Xilas tu çin beyn û tu biçine mal bes e. Newekî dî heye xwarinê yê behriyê pîvazî. Tiştî wek kirine. Di Instagram de yêne xwe. Ez ê çim wî jî hîne. Ew jî pîvazî nîne. Neherê ew çine bi xwe moteqe. Hani bir tiştekî gelekî pîs dîtî pîvazî ya kirinî tehlîlî te pesriya de me vêrê hame ew dît. Çi sekena mota jî ve jî pesriya pîvazî pîvazî. Kirîte jî pîvazî. Oo, masnama bak. Tamam oldu. Ah, pîvazî. Kes kapsayına gel beraber pîvazî. Xelas çi? Hadi bêjin Xwedê ez ê birsîme. Û ewilî ku te zeyê dît ke bêjin herê keyna ber xwe. Dest bike. Ewil tişt em dê dest pê ke Xwedê li kef mota guan xaf dirist tê de ne. Mota pîvazî kirimet behrî. Çikletê pîvazî. Pîvazî. Ev tiştê pîvazî. Ev şerbeta pîvazî. Ev pîçeka pîvazî. Ev tiştê pîvazî. Şîrê pîvazî. Ustra pîvazî. Pastê pîvazî. Ev tişt ev biskîtê pîvazî. Goştê pîvazî. Şîrê pîvazî. A few moments later. Xwarinê pîvazî 24 saete ku ez şêm bixwim pê bijim 24 saete ev e ne û ez bêm dêşîn. Ewil tiştê em dest pê kein mot min ke kela hel bû. Oy. Rastî mota pîvazî. Ji heyk şo dê pîçekî xwe. Were were. Xwe heja lê xwe vînim. Oy gelek ev ê. Evet çi? Peki var. Nîvekê de pîvaza nebît em naxwin. Evet tê evet daxwarin. Evî guştî jî ma dê bi çi vegên hemî dî dî pîvazî. Were vîrê. Evê. Ve şeve. Hîn bêjin nîvekê de yo pîvazî bî. Ve pirta xwaliye. Ceve çi film e? Bab Xwedê pirta xwaliye. Wê. Maqul e. Pîvaz ya pirta xwalî. Ya tam kemê. Xwedê xweş e. Tê eva xelete bûye pirta xwalî. Du sadê qelewiya tê de. Evet çi ê bênê çendine xweş e. Jesekî piçeka enerjî dirîkî jê tê de. Bêhna nexweş e deve çi ye neku neyê xwarinê bî. Yani tu vê vaşê sê dana pê bijî 24 saeta bê mişkîle. Çine sefariyek serî yo pîvazî nebîtin em navexwîn bibêjin. Oh şîre. Oh sekî. Heve şîre. Heve jî şîriye. Yani Kendine de Hiç ha bilmeken. Wala xweş e. Bes pîvazî bû bînim. Heta dikine vê rexê xilas nebûyne. Kare tu were vêre rastî tu jê xweş bûy. Tu jê xilas bûy evê tune. Sekenê vê. Yet bro. Yet bro tiştê Swîdî ye. Hesabê çi nîveko vê evet me pîvazî ye. Reş e ka. Ama gay gelek şirin ama xweş e. Evet de çava xwe dest mizanî va. Xwe gulas nemayne. Hadi geyne vêrê vexwîn. Ji her Kurdistanek medrese biçike ku tu ek ava tiştekî de demrî de xwe bes dê bivexwî. Me gelek cara kirî. Nizanim hiş min ve bine ev bir gene nav tiştekî dî de ştî şerbetê. Dikmen ev her sêke ev her çore. Çikilêta vekî nîvek wê pîvazî nebî fil sekê nagîn. Sekê nîvek wê pîvazî Çünkü çê nabî pîvazî nebî ke qehweyê bî aho dîsa qehwe. Ew jî feşel vê jî da. Were were aha ve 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 dile min rastî çûbû. Xuş wêre ku min kere min dê xuş bû. Bilakis min vekir. Nîvek ku pîvaziye û kêko nerm e ne yan darexe. Tu jî xweşî. Tamam naxwe. Wala wa xweş bû. Heta firek jî bir bela hinî mirovî dikeve. Bı çok hoşum. Alek. Demek içine. Ma most nacarbo, most pivozi. Zay de verxu poşin ki mosi. İnsan tamam da bir de hoş bir. Poşin mosti. Bab خود mosti derket şekli spi. Bes yani her piçek pivoziyekî tê de dikeve. Peki. Ama aslen namusa tiştekî dî. Ki qeymaxekî. Tu were dêrê. Tu em çîn va dest pê bikî. Ka bi ço bibît. Îne nîzîkî komîrê. Oo, virî bû. Îw, îw, îw. Sekî în me derê hing we dîtîn dê ew ê behrî ne. Ez bêne divêrê ne nîne nîne. Xirte wê kir. Çi sîre. Ku tiştekê vexwîne ku tu were derê. Hazir in. Sîr wekî helîsûk û bidiris. Ji hindek tem kelîn û xwe ji bes ez û sanayê nexwim. Kes û sana xwe têşin ez tîne esa dixwim. Xwedê tu me ji bo xwarinê tu ser dîl bêxî. Okey yani Sekenê panê vê teva xira bixwim xwe heram e povêjî. Deve bît xwarina min ez xwe divî xwim gelek. Motê divî ke piştî vîdeoyê xwe mostî û Yani ez çi 24 saeta de va tişta ve bijîm bê mişkîle. Vêca eger te hez vîdeoyê kiriye bîne eger kenalê subscribe ke û vîdeoyê like ke û vêca dê dê comment bînim rengê sor me kir ya xwarinê ev ê pîvazî jî çû. Da ev ê jî çê tu pê bijî. Vîdeo bê bît rengê reş. Ez rengê reş gelekî bi zehmet e bes hingî yekê dî çike. Heta vîdeo dî commentê bike vîdeo bê rengê çawa bîtê xwarinê. Follow me Instagram de bike. I will see you next week maybe. Next week. Bye.